Dem baş miletê me Kurd li çar parçe Kurdistan. Miletê me Kurd êşekê dibînê li her cîkî. Miletê me Kurd ê di zîndana de. Dayikê şehîdan silav û rêz ji we re. Ez dixwazim mektûbek heye ji peyvê Xwedê. Miletî Yahûdî wan jî êşek didî wek me. Lê ev mektûba dawiyê vê salê û elmê dikim salê ne, azadîk ne, rojek ne li ser miletî Kurd bê. Di peymanê kevn de kitabê pîroz ber me de elmînê. Şebî Yahûdî êşek didî, nalîn didî, westîbîn didî. Lê Xwedê Mûse şand û got here şeb derxe. Ge em bibînin peyvê Xwedê de bi me re dibêje, dibê wê çanî êşekê miletî Yahûdî gîşt ezmên û Xwedê dengî nalînê wan bîst û Xwedê Mûse şand got here bi Fer'an re bibe şebî min derxe ji bo pêrzînê ji Xwedê re bikin. Miletê min Kurd ê Îranê ê di zîndana de, miletê min Kurd ê di zîndana de li Tirkiyê, li Sûriyê, li Iraqê, li her cîkî ez zilmê dikim Xwedê dengî êşekê we 20, nalînê we 20, nalînê miletî Kurd 20, ew di tengasiyê de ne. Xasatan vê êşekê niha û vê şevreşiyê dibînin. Elmê dikim salê 2023 salek bereket, salek pêrûzbîn, salê xelasbînê, şevreşiyê ji wê ebê reş xelas bibin. Salek xelasbîn bê ji wê hûlnê kuştinê, hûlê şerjêkirinê, hûlê ê tên miletî Kurd penaper dikin. Miletê Kurd elmê dikim salê 2023 miletî Kurd ji wê qeydna xelas bin, ji wê zîndanna xelas bin û derkevin rûnayê rastî bibînin. İsa Mesîh bi me re dibêje werin cem min ey însanê rehet û bargiran ez ê we vehesînim. Heger tu westî viqasa sal in tu westiye te rehet e hir û sozî ji me re heye. Wek Xwedê peymanê kevin da çû şebî Yahûdî derxist û hanî erdekî ne rûnahîk ne soz ji me re jî heye peymanê neda. İsayê Mesîh hew peyvê Xwedê ye, hew rûnahiyê rastî ye ge ez û tu va werin cem wî. Miletê me Kurd li Rojava, Rojhilat li her derkê elmê dikim vê tengasiyê wîn tê de û vê êşekê em dibînin miletî me Kurd jê xelas bibe. Vê dînê tên û miletî Kurd tinehî dikin em jê xelas bin. Soz ji me re xak û birakê min ev weadê Xwedê û ev sozê Xwedê milet kê xelas bibe. Got Xwedê bi Mûsa re got here şeb derxe ji bo pêrzînê ji min re bike. Miletê me Kurd ka ez û tu va bi hev du re bibên ya Xudan em muhtac quwetê te ne û hêzê te ne. Tu me azad bike azadiyê rastî ne azadiyê dewlet ji me re çêkin yan hikûmet ji me re çêkin. Em mê dikin jî ji tiştekî din re em bibînin serûkin radibin di nav Kurda de li gor daxwaziyê Xwedê ne. Hew jî azadiyê rastî tehm dikin û ji milet re hewl didin. Azadiyê rastî di peyvê Xwedê de ye. Heger tu rehet e, heger tu zîndana de ye, heger tu westî ye, heger tu feqîr e û tu belengaz e, azadiyê rastî di peyvê Xwedê de ye. Quwetê rastî di peyvê Xwedê de ye. Nimetî rastî di peyvê Xwedê de ye. Xuşk û birayê min elmê dikim û ev pêxembertiyê dikim ser salê 2023 miletî me bi rastî tiştên nû û qenc bistînê ji ezmên ne ji kesî din. Miletê me Kurd li her cîkî elmê dikim û dua dikim salê 23 2023 salek kê başqe be ji miletî Kurd re. Em kê vegerin Efrînê û Serî Kaniyê û Girê Spî. Em kê vegerin her kesek malê xwe. Em mê dikin we hev gaziyê me ji Xwedê. Êşekê me te dî, nalînê me te dî, istirêkê diyê şehîda te dî. Wê îştê Xwedê rêk vekir ji me re. Ge em werin riyê rastî tehm kin, hezkirinê rastî tehm kin û vê rêyê û vê hezkirinê bibin ji miletî xwe re. Salek derbas bû û em li pîşê xwe binirin û em ser salê kevin negirîn, paş nenirin û em li pîşê xwe binirin û em kê çû vegerin rê rastî. Wîn bimînin di xêr û xweşiyê İsa Mesîh de. Ya Xudan em miletî xwe dikin nav destî te û em dibên. Azadiyê rastî wek şebî yodî xelas bû ji tengasiya, ji êşekê, ji girî, ji nalînê. Miletî me Kurd li çar parçe Kurdistan hew jî xelas bibe û li pîşê xwe binirê, tu li pîşê wan bê wek tu çû li pîşê miletî yodî bê heta derbas bin aliyê rastiyê. Bi navê Îsa Mesîh.